Komkujiya ser gelê me yê Şengalê de hatiye. Em berê dest bi şahiya xwe belavkirina bawername bikin. Em we dawet dikin deqeqê ser rihê vekrewanên ku ji bo azadiya gelê Kurd canê xwe feda kirine û ji bo şehîdên komkujiya Şengalê ya heftiyemîn salvegera komkujiya ku ser gelê Şengalê hatî a ku fermana 74an ser gelê Şengalê de hatî ji bo wê jî em wekîliyeke deqake dawet dikin deqake rêzgirtin. Li ser navê Encûmena Cibicîkara Herêma Ferat hemû şagirtên ku îsal 2021 ku serkeftin qezinç kirin û ji malbatên wan re em pîroz dikin. Her wiha şagirtên ku îsal serkeftin qezinç nekirî em di firsetekî din de ji wan re serkeftin dixwazin. Îroc sisî tebaxe bi sedan û hezaran komkujî her wiha siyasetekî pişaftin û qirkirina çandî û dîrokî li ser gelê Kurd her wiha li ser gelek gelên herêmê ku nikaribûn bi çanda xwe, dîroka xwe, zimanê xwe ku perwerdeya xwe bi dest xwe bixin. Ê ku 98 birinçî Rohat Elî Eto 98 sedî ew jî di dîsana 698 sedî. Va xanedana jî ser astê sêyemîn birine çûne pileyê wan 96 e. Dîndar Fêsel Hisên Bangî Mehmûd Mislim Dîlber Mehmûd Ker'o Navê Pêrgên Abdulselam Smaîl e. Ez xwendekara bakalorya me li dibistana dibistana Şehîd Seyîd Ehmed ya Şîranê min xwendiye. Me pileya me îro me bi karnameyên xwe standin pileya 99 anî ser asta herêma Firatê û me karnamayên xwe li navenda çand û hunerê li bajarê Kobanê me me standin. Em ji aliyê heyet terbiye jî hatin xelatkirin. Navê min Mîdya Beko ye, ez xwendekara dibistana Şehîd Seydo me, beşê zanistî me. Min pileya 99 bi dest xistiye, yekemîn ser asta herêma Firatê ye. Bi rastî ez pir kêfxweş im ku îro min bi zimanê dayika xwe ev pile wer bi dest xistiye û dawiyê de jî ez pîrozahiya hemû hevalên xwe yê serkeftî dikim û hevalên min yên bikeftî jî ez hêvî dikim salên pêş de di nav şagirtên serkeftî de. Ez Malva Qadir El Ebdo me. Xwendekara dibistana Şehîd Hogir bûm. Min beşê zanistî pileya 99 ji sedî yekemîn li ser herêma Firatê bi dest xistiye. Ez serkeftinê ji hemû hevalên xwe re dixwazim û spas.